کاروانê çarem ê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ku ev 7 meh bûn li bajarê Kobanê bûn û bi piştgiriya wan, tevahiya wî bajarî û piraniya gundên derdora wê ji destê Daeş hatin rizgarkirin, îro gehişte firokxaneya navdawletî ya Hewlêrê û bi merasîmeke taybet jî ew pêşmerge hatin pêşwazî kirin. Berî niha fermanderê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li bajarê Kobanê, Emîd Talat Zirarî ji Arkerê re gihandibû ku vegera Pêşmergeyên Kurdistanê li ser biryara Wezareta Pêşmerge ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû. Derbarê çek û pêwîstiyên leşkerî yên ku pêşmergeyan li gel xwe biribûn Kobanê, wî fermanderî dabîzanîn ku ew kelûpelên leşkerî ku karwana yekem ya pêşmerge li gel xwe biribûn Kobanê dê vegerin Herêma Kurdistanê. Her wiha derbarê çûna karwaneke nûh ya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ji bo bajarê Kobanê, Emîd Talat Zirarî diyar kiribû ku ev biryar girêdayî Wezareta Pêşmerge û Serokatiya Herêma Kurdistanê ye. Heta niha 4 karwanên hêzên pêşmerge çûbûn Kobanê û di şerê li dijî çekdarên Daişê de pêşmergeyek bi navê Zêrevan Ekrem Mizûrî şehîd ketibû û çendê pêşmerge jî birîndar bibûn. Karwana yekem ya hêza pêşmerge di 28 Cotmeha sala 2014 de li ser biryara Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û bi razîbûna Parlamentoya Kurdistanê çûbû Kobanê. Piştî 5 rojan ew karwan vegeriya û karwana duyem di sisê Kanûnaborî de çû wî bajarî Rojavayê Kurdistanê. Karwana siyem ya hêzên pêşmerge di 15 Çileya sala 2015 ve ber bi Kobanê ve birê ketibû. Çûna hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ji bo bajarê Kobanê û li gorî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî biryarek dîrokî, mirovî û netewî bû ku wan pêşmergeyan serkeftinên xwe bi tîpên zêrîn di rûpelên dîrokê de nexişandin.